Rêberê PKK Abdullah Öcalan Hicdê Gulanê got li ser hiqûqa biratiyê pêwîstî bi peymaneke nû heye. Heman rojê Serokê MHP Devlet Bahçelî pêşniyar kir ku li Parlamentoya Tirkiyeyê komîsyonek bêava kirin. Piştî wê bi rojekê şanda Dem Partiyê careke din dest bi serdana partiyên siyasî kir. Dem Partiyê piştî hevdîtinên bi Partiya Deva û Saadetê re daxuyaniyek da û got. Şanda me ji bo pêvajob tenduristî pêş bikeve ji muxataban re pêşniyar kir ku dibin banê parlamentoyê de komîsyoneke bi tam destlatdar bêava kirin ku hemû meylên siyasî tê de bên temsîl kirin û lêgerîna lihevkirina demokratîk asan bibe. Heman rojê Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş li parêzgeha Şirnexê ya Bakurê Kurdistanê bû. Kurtulmuş derbarê pêvajo û pêşniyara komîsyonê de got divê pêvajo rûmeta Kurdan û şanaziya Tirkan biparêze û dê nêrîna hemû partiyên siyasî û aliyên cuda werbigirin û rêyekê diyar bikin. Milletlerin geleceğini belirleyen hafızalarıdır. Ya ku subaroja milletekê diyar dike dîroka wan e. Dîrok tenê behsa dema derbasbûyî nake ji bo subarojê jî rê nîşan dide. Milletê me Kurd û Tirk bi sed salan bi biratî û bi hev re jiyana xwe berdewam kiriye. Dîroka me rêya yekîtiyê nîşanî me dide. Biryara şanda Dem Partiya roja sêşemê li gel serokên partiyên CHP û Yeniden Refahê bicive. Her wiha 23 vê mehê jî dêrgel Partiya Gelecekê hevdîtinê bike. Li gor rêzîknameya Parlamentoya Tirkiyeyê bêhnvedana parlamentoyê 1 Temûzê dest pê dike û tê çaverêkirin heta wê demê kar û xebatên komîsyonê temam bibin.